Ustralya û New Zelanda çalakiyeke sedrojî bo Mondiyala Afretan ya FIFA dest pê kir ji bo banga yeksaniya regez di werzişê de û gaziyeke bo temaşevanan da ku piştevaniya vê bûyerê bikin. In just 100 days' time, we will witness Tenê di nav kêmî 100 rojî de em ê bibin dîdevanên baştirîn lîstikvanên futbolê yên cîhanî li ser axa me, li vir li Avustralya û li New Zelanda. Du lîstikên pêşî hene, ya yekem li Eden Park li Auckland e û ya duwemîn jî li vir li Sydney ye. Ev yek tê wê wateyê ku 20 tîrmeha sala 2023 dê di dîroka futbola jinan de bibe yek ji rojên herî mezin. David Beach rêveberê evsaleyê Cama Cîhaniya Jinan gotî ev pêşbirka afretan ne bi tenê ji bo yariya futbolê ye. Ew li ser pîrozkirina werzişên jinan û bihêzkirina jinan ne li seranserî cîhanê. For us to be able to shift the dial for women. Ji bo ku em bişên li vêrê li Avustralya, guhertinê di werzeşiya jina de bikîn, em bi rastî pêtiviye ku pêngavê baştir wergirîn û ev çende bû caman jinên cîhanê vêrê li Avustralya dê bandoreka dîrokî li ser werzeşiya jinan bihêlet. Ev pêşbirkeya 32 tîm ya ku her du welat mêvandariya wê dikin, yekem cama cîhaniya topa pê ya jina ye li parzemîna başûr dê li 20 meha heft li Sydney û Auckland dest pê ket. Dema ku her du yaneyên niştîmaniyên futbolê ya afretan ya Avustralya û New Zelanda yekem yariya xwe encam den. Yes, we follow women's soccer and we're involved. Futbola jinan û bi salan e ku em beşdariyê di futbolê de dikin û ev derfeteke mezin e ku em mêvandariya cama cîhanê ya jinan li vir li Avustralya bikin û bi hizra min divê em piştgiriya werzişa xwe ya jinan bikin û di nav 100 rojan de yek ji mezintirîn bûyerên cîhanê pêşkêş bikin. Em bi şans in ku em dikarin mêvandariya wê li vir bikin. Rêkxer di wê hêviyê de ne 2 milyar kes piştevaniya yariya evsale bikin. Hatîn Mayî Dengê Amerîka, Washington.